Li bajarê Amedê pêşdibistanên binavê zarokîstan dest bi perwerdeya xwe kirin. Dibistan an jî ciyên lîstokê ên zarokan ji aliyê şaredariya bajarê mezin ve li hin taxên nava bajêr hatine vekirin. Armanca van dibistanan di Serekê de xwedî derketina zimanê Kurdî ye. Di pêşdibistanan de zarok xofêrê kurmancî û zazakî dikin. Ya bi rastî zarokên tên ku qet Tirkî nizanin jî henin, zarokên ku Kurd bin dixwazin Kurdî bielîmin henin, lê em wekî bingeha zimanên dayîk de pir zimanî pêşva dixînin. Ji ber ku zarokên wê temenê dikarin bi pir zimanî perwerdeyek bigirin û hemû zimana re jî vekirîne. Me 2015 de ev xeba dema dest pê kir, kurmancî, zazakî, îngilîzî bi Tirkî me perwerde didan. Ew perwerde berdewam e, ji ber ku zarok dema ji vir derket dest pê dibistanê kir, ev pir zimanî dibe pir hişmendî û pir çandî wek zarokan re pêşketinekî çê dike. Di pêşdibistana Zarokistanê a li taxa Baxçılarê de di her polê de 20 zarok bi giştî 174 zarok perwerde dibînin. Mamoste didin zanîn ku talep ji bo Zarokistanê zor zêde ye. Piranî em ser zimanê dayîkê diçin. Ama em dixwazin zarok biraqe îngilîzî jî zazakî jî hîn bibin. Em vê derê spor, drama, müzik, wêne em va dersanê alîkar jî didin wan. O zarok tên vê derê serê sibê zaten em dest pê dikin. Tije derbas dibe, zarok pir kêfxweşî darûtê û îsal em me nûh vekir em dixwazin kêfek xweş zarok werin, em jî dixwazin em ji bo wê em xwe amade kirinin. Kontêjan 305 400 kes serî lê da, hîn jî tên serî lê didin. Me 180 kes ana asilê me heye, 6 hebcî yedegê me henin. Em zanin ku pir û pir serî lê didin dixwazin malbat. Zarokî jî dayin. Malbatên ku zarok û neviyên xwe anîne Zarokistanê jî dibêjin divê nifşên nû zimanê Kurdî bizanibin. Ji bo zimana xwe hîn be, zimanê baw dayîkê hîn be û oqula mesela oqula hem zimanê baw dayîkê hîn be. Kurmancî hîn be bira. Hêjayî gotinê ku li bajarê Amedê 2 Zarokîstan û 4 jî ciyê lîstokê heye û divan ciyên lîstokê de zarok digel dersa ziman bi müzik, werzîş, resim û her wekî din perwerde dibînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.